Dembaş temaşevanên hêja bernama xwe hunermendkî gelek delal û gelek mêvanekî bi hêjara em ê dest pêkin. Ez bawerim îro dîsa bernamayekî bişahî ê bibe. Îro mêvanê me kevê. Hevalî kevê? Belê, serçava. Merheba, tu bixêr hatî bernama me? Gelek spas dikim, Şermin can, çavayê başî? Gelek spas dikim, hevalî kevê, ez ê baş im. Ez dixwazim berez pirskim, jiyan çawa derbas dibe? Rewşa tenduristiyê te çawa ye? Ev rojê koronayê çawa derbas dibe? Bi rastî zehmet derbas dibe. Çawa em bêjin, tabii ki em bêjin nexweşî tune aniha em duî warî da kêfxweşin malbatê da. Bes li malê, di mal de derbas dibe, bernama hemê tiştana sekîn ye. Ev ji bo me hinekî alî motivasyonê de hinekî ketinek ye. Lê bes mirov we wisa bernama zindî çê dikin ji bo me ji kêfxweşiyekê em jî digihêjin gelê xwe. Wisa derbas dibe aniha. Bele rast olê roja ew tengasî de em bû mêvanê temaşevanê xwe geç bi rastî pir xweş bû, pir spas dikim tahatî bernama me dîsa. Hevalî kevê em pişkî dixwazin te nas bikin. Em te nas dikin lêbel em pişkî ji devê te em ji te godariya te bikin. Kevê kî ye? Kînga dest bi albûmê kir? Kînga dest bi muzîkê kir? Ji me re qelî pişkî qela xwe bikî? Belê. Şermin can bi rastî ez 8 salî bûm min dest bi muzîkê kir. Wextê ez piçûktiya xwe de kalîkiyê min dengbêjek bû. Di mal da digot wê demê kasetên berê hebû ser em bêjin wek teyp radyo ne wê demê wisa tu jî dikir. Ez tim min guhdar dikir yani ez tîsirî wî da jî dimam. Lê bes li cem me jin nikarbûn stran gotana. Ayıp bû li cem me. Alî rihayê ez ji xelfetî me li dîlokî mezin bûm. Ji ber wê hinekî tengasî jî divê alî jina da jî heye em ê dîsa ser jina jî em ê biaxivin. 8 salî bû min dest pê kir û piştre ez hatim Ewropayê, li Ewropayê jî li Parîsê navan de çanda Mezopotamya, Ahmed Xaya, min wê derê jî karê hunerî kir, çendû hunerî û piştre 2016 yani heşt me dest bi albûma yekemîn kir. Albûma yekemîn da jî dîsa em bêjin nêvzê heft straniya min e. Ez bixwe ji stran bixwe em awaz ez bixwe jî godnivîsînim çê dikim. Wisa albûma duyemê jî 2016 de derket. Piştre em bêjin dema teknolojî hinekî pêş ket, dema albûmê hinekî kêmasî çêbûn em bêjin. Aniha em stranê xwe wek single yek tenê wisa mehêcarekî ya jî du mehcarekî em stranekî derin. Wisa jî berdewam dike. Belê. Hewayê kevê bi rastî tu zî fena hunermendê me dîniya te bi piçûkî de te dest pê kiriye. Bi rastî rast e ji bo keçera pişkî da te got işte eyb e ji bo me re keçik strana nabêjin. Wî wextê awa bû. Tu çawa dibî? Hene çawa ye? Tu bawer dikî em pişkî daha pêştaçin müzik pişkî daha bû pişkî daha cuda yani ji bo herkesê ji bo jina re çawa bêhniya. Ya ji bo jina hîna jî ez bawerim hinek heremê de zehmetî heye. Dema min kalîkê min dema dibîse keçikek küçük stran dibêjine di derdorê xwe de dibîse heval û nas û cîran dibêjin ya keçikek stran dibêje kalîkê min dibêje ya çi xweş ez herim guhdar bikim. Ama nizane ezim ne? Dema pê dihese ezim hêr dikeve. Mesela li wê derê yani çelişkî mezin heye. Tu diçî qîza xelkê guhdar dikî ama tu dibîsî ya te ye ji bo te eyb dibe. Ev tiştekî hîna jî bi pêm nekirî ji bo çi wisa ye. Gelek dibî warê zehmeşan merin hinek bêj lê bes zehmet xwe gelek li ser min hebû lê bes min dev jî berneda. Min heya ji destê min hat min got ez ê bikim. Min lê dan jî xwar. Min yani ev xas ceza jî dan min yani di nav malbatê de jî. Dîsa jî min got ez ê kilamê xwe bêjim.
Yani jibe ku ev ne destê me daye. Bi rastî jî huner alêkî da nexweşiyek e. Ne bi destê meriv daye. Destê meriv da ba bi rastî vê demê di vê sistemê nûjen da min hunerê berdida. بله بله حوالی که براستی دم پشکی زحمت بیاج بوی و بله اما تا باشه که نداید تا باشه که تا دست بکریه و تا آلبوم مجموعه دا خستیه حوالی که قال دنگی تکرم زانن لبله امتخوازن تجمعه کاری سرانه کی بیجیانا بله سرچاوه من دمروانه میشه جماله he رسیدان دمر ledige vallahi her güzel بشبر و خیالی من دا هی ظالم و تدرنک بی بشبر و خیالی من دا هی ظالم و تدرنک بی ظالم ولهتی ورد ورد الظالم ولا بقود أسج بناتي حتى جانب بجه دنياتي ورد ورد الظالم ولا بقود أسج بناتي حتى جانب بجه دنياتي ورد ورد الظالم حوالك evet dengete biraz nay ببوري نكتب بعد دنگ نای جبوني حوالی سپام را بسکنه امتن دنگته گداری کن چیز ben dengete kanay tamaşavanı me nikarin godari kın debe deng nay strana dbejiyle beli deng nay çali ali ببورina çiz be zindiye ez bavar elge tamaşavanı mezibra beborinin denk per başnay tikari disa despeki novada betembur bebra denge tembure denge tembure per başnay ev per diçe te dengevi u denge tezi dibra jibonevi kuttike jibonevi deng per başnay çedi be havali spam be borne baştı bu denge baş basana Lasci veri baş mı? Denk di seride baş bu ne şerinde? Seride baş daha. Dengetene başlayacağım. Gürkansı dengete başlayacağım. Lebeli edbim kayıp bir tembure lütfen. Jibon denk.
Şermin can ama dengis temburi başlayayım ben şuna temburi guharat. Ana çavati. Na. Dengi temburi nay. Na. Ya denge Ha. te ama yani te diçe te diçe. Ha te diçe. Dengi temburi te diçe. Böyle. Ben bu internet Tamam na başla az usta. Cem sipa tu hedi jimra lefeç befer gerek ve hesti begram heneki. ya denge te bırak peşte ve çünkü denge tem buraya per kotte ke denge te. Tamam başla. Tamam. Spas orina çıdı ve. Ya. Beşev bero hayalimin da alem derina kevi beşev bero hayalimin da hey zalim derina kevi zalim vallahti anaki ولا دل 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 ولا دل ظالم ولا مقعد استجبر عقلي حتى جانب بشهد ياك ولا دل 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 ولا دل ظالم بتبني من حرم تجد قد تشتري بتجي من حرم تجد قد يشتيق دربو ظالم والله هتش دربو ورد دل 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 ورد دل ظالم ولا مقعد استجبرك حتى جانب بشهد ياده ورد ورد ظالم Hevale ki gerek spas denge te sağ Ben ana kulahat başlat. dur başlat. Daha başlat. Gerek. Tamam. Spas başlat. Sen Cana tızani enek stran on yani be amurin stran hestifan nade derba. Yani bence heki jira lazım ne zanim. Yani ez ne denk bejim denk beji merv prastiji saatten bir enstrüman merv dikare pejeli her ek stran hene havciyetu akoreki bence heki hesteki cüda da merv جبريو ما أصلا شيء كوسا قدام بكي بس tabii بيجي جبو برنامج شوا baştır ve bu mecbur problem fini. Bele brasti denge te betam burzi propaş dert ke veya jibo nevi vallahi evzi probaş bu gerçekten baş zani lebele ozi probaş bu yani denk propaş dert ke tazo bejim. Yani rasta betam burji dibe em bejin carna hes henek stran se male. Te dema amur le dikeve esroman ekle dikeve te bihna khad dikeve. Pesi fahetini tu disa klame khad karbe beji. Olsa em bejin bina albertu mecburi beji em jeneki zahmeti içi dibe. Le jibo ve tiştegna be. هقول لك أزقازم بيش كذا قلا ألبومات تبكن وتدحب ألبومات درخص اللي ما أزقازم تكاري دمك توا بو ألبوم تشيكر وي دم تكاري جمرة قلبي چه زحمتي تدا هي ألبوم كي براستي دو ألبوم پشتوی توان آلبوم درخواست یا وی دمه چا بود تکاری که جمعه قلبی بکیم
Yani albuma yekemin birastî jî ji bo min hin zehmet bû. Çima? Ji ber ku ez bê tecrübe bûm. Yani stüdyo karekî cuda ye. Birastî jî em bêjin ez 8 salê xwe da li ser dîkê me, li ser sahneyê me. Ew tiştekî cuda ye. Stüdyo meriv nizane. Dema meriv heya nebîne jî meriv nizane. Birastî ez dema ketim stüdyo, got ez ê bixwînim ya. Lê besa ontê wê derê cuda bû. Hevalên ku me bi hev re kar dikir, digotin na pêşî bingeh tê, tê ser vê bingehê bixwînî. Tiştên nûjen ez hîn dibûm. Vê demê jî ji bo min tiştên nû bûn. Zehmet bû birastî jî. Lê bes min stranê xwe hertim min pêşî de ji got ez bi xwe çê dikim. Hestên min bûn. Belkî ji wê derê hinekî min ez ser biketim em bêjin. Ji ber ku meriv stranekî biyanî di stüdyoyekî nû de bixwîne hinekî zehmettir dibe. Birastî jî nas û dost bi hevalên me jî hene müzisyen, hevalên me gelek alîkariya wan jî gîşt min. û taybet sîpan em bêjin vî alî de birastî jî di serî heya da wî jî bi min rabû. Keda me wekî yani kedakî mezin da albuma min. Ji ber wê paş perde kesek nabîne Şermincan ez vîya bêjim yani wextê albüm derdikeve herkes dibêje o albûmekî xweş û stran xweş herkes di wê stranê dibe ew dixwîne. Lê bes paş perdê da birastî zehmetêkî mezin heye. Hem di warî hestê da hem di warî zemanê da hem stran em bêjin çûyîn û hatin. Wê demê ez bi xwe ji li Fransa bûm û hatin û çûyîn jî hebû dema albuma yekemîn da. Ji ber wê zehmetiyê xwe gelek e, ji ber wê ez bêjim bila qedrê hunermendê me bizanibim birastî jî. Herê rast dibêjî kevê ji bo hunermendkî hele hunermendê me bi cefakarî birastî pir tişta didin çêkirine ji me re. Pir tişta nîşan didin. Ji bo wî ji bo wî pir baş zane em dixwazin ji wezî godar bikin. Me qala pişkî ziyadekî em karin bikin medyayê civakî. Tu zî fena her hunermend, her mirovê ti medyayê civakî bikartînin. Ciyê pir tişta tu bawer dikî digire ya em keva mêze dikin her dema me da medyayê civakî heye em dengê xwe eger tişkî bibe em ser medyayê civakî em didin bîstinê. Tu vêya çawa dibînî? Tu bawer dikî pirê ciyê tişta bigire? Tu çawa dibînî vêya? Yani cî her tiştî cuda ye Şermincan. Niha em bêjin tiştê zindî tu çê bikî tiştekî cuda ye. Ana em bêjin ez wisa bernamekî çê dikim birastî ji bo min zehmet e. Çawa? Yani em bêjin ev ser sahnê tiştekî cuda ye. Her tişt çawa wisa be yani em bêjin gor insanê jî tê guhartin, gor mirava jî tê guhartin. Yani insanekî baş internetê baş kar dike. İnsanekî xirab internetê xirab pê kar dike. Gor tu çi bixwazî? Em bêjin gor min anha ez ser internetê dikarim estromanekî hîn bibim. Ne wisa? Em bêjin pir kes ana demê bername zindî wisa temaşe dike. Ev nav tiştên baş in. Ji bo hunerê jî baş e, pêşketineke baş wê dem bêjim birastî ez bawerim yani internetek sîstemek wisa ana tinê va vê demê di mal da birastî jî dengasî pir zehmet çê dibûn. Gor min gor însanê gele dayî ye. Yani çawa bixwazî tu însanekî baş bî, tu bixwazî tiştên baş hîn bibî, dunya li ber negê te ye. Ama tu xirabî lê bigerî, dîsa dunya li ber te ye ama tu kanibî li derve jî tiştên xirabî bikî. Yani gor însanê tê guhartin. Ji ber wê jî ez her tim dibêjim yani baş e ku ana em xwe îfade dikin, yani platformek heye, em digêjin gelê xwe, em digêjin hezkiriyên xwe, em dikarin hêstê xwe bi wana re parva bikin. Di wî alî da ez hez dikim û her dem jî aktîvim di wî alî da. Yani ez wisa dibînim. Belê, belê gelek spas dikim hewala kevê. Tu karî ji me re stranekî zî bêjî li ser vî demê da. Tamam, baş e. Hem vî jî spas tu dikarî ji dûra lêkî. Can.
dema min got sîpan diskine ez ê bêjim. Can dilo can ez hatim deştamuşi min tedik deri tişi ez bu tedinu harim dilo tıçıma keru geci ez bu tedinu harim dilo tıçıma keru geci can dilo can نرازم نخوهیه سبرام دیدناتیه دینو هارم جیبوته دلو تاقل سریم نمایه دینو هارم جیبوته دلو عقل سریم نمایه Can dilo can ez hatim deştamuşi min tedik deri tişi ez bu tedinu harim dilo tıçıma keru geci ez bu tedinu harim dilo tıçıma keru geci. Gelek spas. Gelek spas. Hevala kevin. Denge tesa. Yani çünkü ben çürünerek yaptım Ali Serhadi. Böyle. Hevala kevin. Ez pişkizi brastet xwazim îro em hemû şiddetek li ser jina pir baş em dizanin. Jin hema her roj destê tendûyî tê. Ev destpêrêziya sordariya li ser rûpelên zê wekî asayî nûçeyan tundiyê nîşan dide. Tiviya çawa dibînî tu dixwazî peyamekê li ser bernema me tu karî ji wan re bişênî, tu dixwazî ji wan re bişênî. Şermin can vê davî da em bêjin evê ji bo virüsê pir kes hatin berdan êko zindanê da em bêjin ne siyasî tabî taybet bizanebûn yan jî nizanim yani sistemekî çawa ye em bêjin êko şîddet li jina xwe jî jinekî daye jî hatin berdan û vê dawî da êko bala min kişand zilamek jinê xwe kêr dike dikeve hepsê û divê ji bo vîrusê derdikeve û kêza xwe neh salî xortimê em bêjin evê av didin xortimê lê dixe û dikuje. Ev ya ana ez ji ya re çi bêjim yani bi rastî gotin tinê me vîne ziman yani ev bi destê devletê çê dibe ana em bêjin xwazila ez dibêjim yani şîddet li ser jina kî dike nehatibin berdan ji ber ku îro kêzikekî neh salî hat kuştin bi rastî ez gelekî xemgîn bûm eva mînakê em bêjin bi salayê osayê şîddetê li ser jinê bi rastî ez şermezar dikim û ez dibêjim yani jin yani piştî bawermenda em bêjin dibêjin ya Xwedê me çêkiriye ne wisa piştî Xwedê êko dinyayê zêde dike jin yani jin bi rastî jî her avayî da yani ketkar û yani em bêjin yani vatê jina ez nikarim bînim ziman bi rastî jî yani jin tinê be jiyan tinê ye bi rastî bêjin jiyan çê nabe em gerek ya baş bizanin yani jin jiyan azadiyê yani anha em bêjin alî siyasetî da jî tu binêrî her jin pêş da diçe her jin azad dibe
Kurdistan azad dibe, em bejin gel azad dibe, zarok azad mezin dibin, peşiya civakê ve dibe. Yani gor min o saye. Belê gelek spas dikim. Bi rastî vî zilmê em bawer dikim ez nizanim ê çawa biqede. Li hêviya me ew ê bira biqede. Bi rastî qewil te ve însan mirov nizane çi bêje ser vîya. Em herge dixwînin, herge dibînin, hîndina em dibên êdî bes e. Jin jiyan e, jin tune be îro Ciyanê em bejin. Belê, belê, gelek spas. Hevaleke wê ji bo ez dixwazim stranekî daha gudarê bikim. Em bêjin vî stranê jineke ku hatiye rastê şiddetê vî stranê te zêbira ji wan re hare. Baş e. Ters çavê. Tekti. Ne dengi temburi çava teşekkürler. Hêna Tamam. hêna zengî xwe de. Dema ez dibêjim. Dema ez dibêjim sîpan rizgir. Tamam. Hevaleke hevalê span bira piçkî were nêzîkê telefonê hele em mêzekin dîsa çawa tê. Tamam. Pêşiya telefonê, paşa telefonê ne ber bira bisekine. Tamam. Zêdeci problem tune ya şerminca. Pala hindik ji bo min were. Belê. Dîsa kelo derim kediye şerda. Dilimde bir here yari aklımda bina. Mekdar kek bir pervayı biçare mame. Eşir bikim çarka felek bir dil duşnabe. Dilimde bir here yari aklımda bina. Eşir bikim çarka felek bir dil duşnabe. Dilimde bir gayrite kesi hazinatı. Akıllı bir işim çok bedelne kare. Beni kefere gitip da kuvvetime. Tırgamın çekin bayarı da kueşabe. Beni kefere gitip da kuvvetime. Tırgamın çekin bayarı da kueşabe. Dilimde bir here yari aklımda bir. Eşir bikim çarka felek bir dil duşnabe. Gelek spas. Ez gelek spas dikim. Dengê te sax. Spas. Hevaleke. Şermincan. Hevaleke piştî em xala piştî Qur'anê bikin. Ez bawer dikim em ê rojê xweş bibînin. Piştî Yani şu an anlat televizyonu verdik korona. Gelmedi gene de beşe çava der bası be evi çava be malbatlı medi gelen korona.
همین دردی انا کرونا اری والله انا براستی آبیه برایت نخواش نکه باوری ما او بیویه ما او گرچی بیشتی وان کورونای اجدره چی در باستı ben جا علی موزیک دا تدخوازی چی بکی کیجا خباتی بکی کیجا پروژه تهنن کیجا پروژه تخوازی چیکی تکاری پشکیزی قلمان پروژه خوش مرب کی Yani ez nikarim bejim Meksikan piştî koronayê estêm Kanada ew nabe ve henekî bi alî اولی سپارم yani kendimden tabii em anadım aldane brasti em jî tije dibin hêstên me tije dibe me jî me tije dibe gotin têr û diçin em dinivîsînin ew stran dikele hinek stranên ku berê vîrusê hebûn min xilas kiribû bi hunermendekî Urmiye ez ê duetekî gor aynı wek waye bêjin çend stranên din hene gotin û müzik min bixwaje nivîsandiye berê vîrusê tabii me xilas kiribû dema vîrus ket navberê me jî navberekî da em bêjin hinek stran hene tenê qilîb ji wan re hevciye û qilîb jî em dixwazin di welatên din da bikişînin ji ber wî jî ana derfet tune ye piştî vîrusê taybet ez dixwazim qilîb stranên xwe yani ê ku divê demê da jî çi dijî bibe ez dixwazim bila giştîk derkevin holê û belki divan strana da jî psikolojî me jî gel dibîne wê çaxê yani aslında alîkî da jî baştir e însan di mal da jî motive dibe cana bi rastî jî dawiya heftê ez dîsîpan em diçin bername dawet şev konser zemanê me tinê bû yani ji bo mal jî ji bo hunerê jî carna riyan da derbas dibû vê dem gor me wek tatîlek e tabii nexweşî tinê be dibîsin bi rastî jî ê ku di malbatê min da jî Hollanda xalê min heye xalê min wan malbatê giştîk vîrus bûne ez ji wan re jî bêjim derbasî be ê ku divê vîrusê da canê xwe ji destan em bêjin malbatê wan re jî sersaxî dixwazin bi rastî vîrusek heye rast e meriv hewce ye li xwe baş binêre û dernekeve di mal da bimîne بله gelek spas dikim gelek spas hewaleke min dî hatin dawiya bernamaya xwe ez stranekî dawî da ez dixwazim hekî ji te bixwazim û paş em ê bernama xwe bidin girtinê em ê stranê dawî da em ê stranê Eşîşan xwepênin em hemî şehîdên Kurdistanê jî bibînin û bejna xwe li ber hemî şehîdên hunerê ditewînin em ê bi stranê Eşîşan ji we re bêjin şev baş were lewkat zanî ji derdana dermanî cêwelatê merdan şîrîne Kurdistanê were lewkat zanî ji derdana dermanî cêwelatê merdan şîrîne Kurdistanê Guket nava bezîme xayên pirin li nave ew çawa hes kirin elo tu nabînî halê me Guket nava bezîme xayên pirin li nave ew çawa hes kirin elo tu nabînî halê me were lewkat zanî ji derdana dermanî cêwelatê merdan
Şirine Kürdistan'ı. Dilberînim çi bêjim bi derd kûl û êşim Heya hêbim li dêlo ji derdê we rabêjim Dilberînim çijim bi derd kûl û êşim Heya hêbim li dêlo ji derdê we rabêjim Were law ku tu zanî ji derdara dermanî Cê welatê merda Şirine Kürdistan'ı Varke kutu zani Derdana dermani Velatı merda Şirine Kürdistan'ı. Gelek spas dikim hevala kevê. Gelek spor can ez dîsa bernama tê jî pîroz dikim û paş perde em bêjin kökan em spasdariya xwe taybet jê re dişîrim bernamekî wisa xweş û gêş û em bêjin ji bo gelê Kanadayê taybet wê derê vê saetê ez bawerim temaşe kirin çê dibe û em silav û rêzî xwe ji bo gelê Kanada jî dişîrin hêvî dikim ez rojek bê ez gelekî dixwazim yanî ji bo coğrafya wê derê ez dixwazim bibînim. Berê ser seraser çawa em benda tenin. Gelek spas dikim û ji bo koronayê jî dîsa ez dibêjim hevalo bi rastî jî di mal da bimînin û piştî koronayê bi rastî herkes ji me re lazim e em ê dîsa dest bi hêdiyê dest bi bernama xwe jî bikin û pir kes ji me jî dipirse em jî nizanin ana reş çawa diçe hêdî ez bawerim jiyanekî normal wê dest pê bike û spas dikim û silavê rêzê min ji bo gelê me. Gelek spas dikim hevala kevê tembûrê da zê hevalê spana spas dikim. Ji bo dema we ji bo axaftina te gelek spas dikim ez dibim bimînin xweşiyê da başiyê da bimînin dem baş dibêjim. Dem baş gelek spas dikim serçava. Ja em hatin dawiya bernamaya xwe ez gelek spas dikim hevala kevê ra ji bo axaftina wî dema wî ra temaşevanên ja îrozê bernama me ê dawî bû ez dibêjim bi başiyê da bimînin xweşiyê da.